Navê me Necah Gulo ye. Ji bajarê Qamişlo me. Endamê Saziya Malbatê Şehîda me. Ji bo vê hemla Qesedê ki pê re bûye girtina ajana û dana wan televîzyonê. Yanî me dixwest hinek zûtir ba. Belkî hinek ev êrîşana kêm bibana va mîtê ku va kara dikin. Ema dîsa jî di cihê xwe de ye û ji ber niha giranî taybet dewleta Tirk dayî ser van van teyarê bê şifêr va êrîşa û Sivîla hedef digire, kî bi bera bibe hedef tê girtin. Yanî dewleta Tirk li çi digere, li kê digere em vêra nizanin. Bes zarokê Sînaa ew jinê ku xebatê siyasî dikirin ya di milê di dê teyara Elî Fero Ya gel Mihyedîn û hevalê wî xistin, berî wê jî li Apê Ûsiv bi di neviyê xwe ve, di hara xwe de, di ber deriyê xwe de hat şewitandin. Niha ev mîtayina rastiya wan ev ê got do pêr derketiye. Yanî rastiya wan. Eşkere dibe. Wê demê ne pere bi kêrî wa tê. Di milekê de wa dielimînin çi qirêj û gemara heye, dielimînin va heba van va toza gê wa ji hişê wan bibe, gê demîr û jdanê wan bikuje. Di riya wê de jî niha hem malbatê şehîdan e hem jî ajan in. Yanî tiştê ku kirî meselen heşt neh heval şehîd xistine. Tu bi war dixwe, tu bi war vedixwe, tu bi war digere, tu bi me ser me jiyan dike ya dijî tu îsana mayîna dixe ereba û tu îsana perçe perçe dike. Ne Xwedê qebûl dike, ne îsaniyet qebûl dike. Dinya ra kes ranake vê vê va vî kiryarê qirêj û gemar ku dide ser li ser gelê me dide meşandin. Em jî wek malbatê şehîda em tevlî vê hemlê dibin. Gê qesedê dest pê kiriye, hemî xayîna mehkeme bike. Me berê got va teslîmê edaleta malbatê şehîda bikin. Ev ê teslîmê edaleta mafê mirova ya ê însaniyetê. Me got bera teslîmê malbatê şehîda bibe. Ew. Ew nikarin însana bikujin û nikarin însana îdam bikin û nikarin însana bişewitînin lê ev malbat dikarin. Demê ku her dayikek, her jinek însanê lawê wê, hevjînê wê ber çavê tê şewitandin, ekîd wê rehma wê jî nemîne. Em çiqas dilbirehm in, saziya me saziya însan Herekekî însanî ye, ema li beramberî me ev hovîtî tê meşandin. Em jî hinekî tewrê xwe deynin, mewqifê xwe bêjin, em bêjin êdî bes e. Bes e ji xayîna re, bes e ji komkujiyê re. Em dibêjin mafê mirova, mafê mirova tune ye. Mafê mirova ji du mesleha xwe ketiye. Ev dewletê mezin ew qewetê didin Erdogan, milekî sîleh didênê milekî jî parastina gela dikin ne rast e. Ne rast e ka het vê mehê em vegeriyan destpêka şoreşê û êrîşê dewleta Tirk, Rûsya û Sûrî dengê xwe jî nakin yanî. 11 eskerî wî do hatin kuştin, çarê wî birîndar bûn. Yanî ev bêdengî çima? Çi di bin wê bêdengiyê heye? Ê me em dengê xwe bilind û bilind dikin, wek malbatê şehîda, wek dayik, wek jin em. Mehkema va dixwazin van însana bê cezekirin. Va cezê xwe herî giran. Mil dayika wî xayînî guhdar kir. Yanî milekî dayika şehîd e, keçek wê şehîd e. Di milê di de jî kurê wê xayîn e û çi xiyanet kiriye yanî. Ne dizî kiriye û ne tiştekî. Îsan şewitandine. Beramberî dinyayê, li beramberî hereketa, li beramberî kurda, li beramberî malbatê wan pêş çavê me zarokên me dişewitînin. Em jî şewatê di heqê wan dixwazin. Em jî wan bişewitînin pêş çavê dinyayê, pêş çavê zarokê wan û malê wan. Em ji a xwe danakevin. Divê werin şewitandin. Divê dinya vê bibihîze û xayînê bi dû dijî ve re bibihîze. Em ê êdî nesekinin û em ê destê xwe nedin ber rê xwe. Ev soza me yê, em ê pey va xayîna de bin hetanî yek hebe. Divê ev cezê xwe he cezê herî giran şewat e. Em bi fîşeka jî nakujin. Êşa me kişandî bela malbatê wan jî bikişîne. Êşa me kişandî dema însan dişewite bela ew jî bişewitin. Bela manê bidin. Manê bidin bê însana çi heqê însana distînin ji bo çar qirûş pere. Perê te ji te xilas nake. Hey xayîn, hey xwe firoş. Tu welatê xwe difiroşê, tu namûsa xwe difiroşê. Tu îsana difiroşê. Qelenê va îsana giran in. Qelenê va îsana gelek giran e. Hesabê wa jî wê giran be. Ev soza me yê. Hîn sala Apê me û layê min û layê birê min neqediyayî. Mehyedîn jî di eynî ev çend meh derbas bû. Ji bo wê qerara me ê me bi qerarê didin. Ev werin şewitandin pêş çavberî dinyayê gişî, pêş çavberî xayîna gişî û îsana ji bo ku fêm bikin. Ê me dişewitînin wî bişewitînin. Bi însaniyetê, bi bi edaletê û bi ev bela xwe ve nakin yanî. Ez ji bo wê jî dibêjim em jî tevlî vê qerarê ne ema ev gerek li ser rê dinyayê ne bi kuştinê bi fîşekekê bera xilas nebe. Bela bi şewitandinê, bi îşkencê. Ez bangî hevalê xwe jî dikim. Bes e dilê me yê bi rehm. Bes e atifiya me. Bes e îsaniyata me. Em ê îsaniyetê bimeşînin ê ku fêm dike. Em ê îsaniyetê û edaletê bimeşînin. Ema ev ê ku bi Xwedê gazina min ji dewleta Tirka tune ye. Dijmin e. Dijminê bavê bav û kala nabin dostê lawa. Û Erdogan tinebûna Kurda dixwaze. Dixwaze me tine bike. Ana dawiya Erdogan e. Dixwaze bi va qetilama, bi va êrîşa. Dixwaze emrê xwe dirêj bike carekî din vegere ser hukime vê nexêr bijêre. Ez ban dayikê Tirka jî dikim. Bera hesab ji Erdogan bixwazin. Cenazê zarê wan li ku ne? Xortê wan li ku ne? Li beramberî çi şer dikin? Tenê Erdogan ji bo menfeeta xwe şexsî dike. Ne ji bo malbatê wan yanî ji bo gelê xwe. Menfeeta wî şexsî ye, dixwaze emrê xwe dirêj bike lê înşallah emrî wî kin e. Emrî wî kin e û wê bi kuştinekê gelkî pîs hev biçe. Ez jî vê dibêjim dîsa bera serê hemî malbatê şehîda sax be û soza me bi şehîda re û bi wa re em ê hetanî va xayîna eşkere nekin em ê rûnenên û em ji doza xwe jî venagerin û em doz em ê bi dû şehîdê xwe de bin. Şehîd namirin, şehîd namirin bijî Rêber Apo.